Xalo, min hêca we pirsîbû kêjan ga mezin e, hûn dizanin gayê belek xalê gayê sor e. Hêrsa wan her mêrkan hat û rikêvê gede kirin. Yek du tep lê xistin gede li destê wan de filîtî revî. Piştî ku ji destê wan xilas bû, hat gayên xwe û kûpê zêr ve hilda berê xwe da malê. Hat malê bavî ev dît got, Kuro hê roj nîv e tu hatî gorê. Gede got bavo ca bisekine min zêr dîtin. Bavî got te got zêr? Zarok erê bavo min kûpek tijî zêr dîtiye. Zêr nîşanê bavê xwe da, bavî gelekî şa bû, pêşiya zaran zêran nihêrî, paşê hat ser û çavên wî paş kir. Bavê haziriyên xwe kir, zêr hildan û çû şehir. Gede dizanibû bavê wî çû pezan bikire, poşman bû got, Xwezil min zêr bida wan merivan. Berve êvarê bavê du bir pez hilda û hate gund. Gelek hêrsa wî hat got, Xêr nebe, te pez hanî? Bavê got, Kuro bêfehm, tu çima dibêjî xêr nebe? Ez jî. Zarê got, Ez naçim ber pezan, ji xwe re şivanekî bibîne. Bavê wî xwe rikêf kirê û du teb lê xist. Hînê çavgerbûyê tu ça naçî, ez ê te bikujim. Gede lê nihêrî ku xilasbûna wî ji şivantiyê tune ye, got, Ez ê herim, giliyê bavê xwe mîr rabikim. Bira pez cê bistîne. Piştî ku her kes kete xewê, rabû devikî kûpê zêr hilda û berê xwe da mala mîr. Got, Heger mîr delîlekî bixwaze, ez ê devikî kûp bidimê. Bavê wî serê sibê ji xewê rabû lê nihêrî ku kurê wî çûye, fehm kir ku kurê wî çûye cem mîr. Çû kûpek nihêrî, çû kûp nihêrî, devikî kûp tune ye. Ji malê derket û berva mala mîr revî. Rast çû, xwar çû, çû dît ku kurê wî hatiye ber kaniyekê razaye. Dizîka va di bêrîka wî de devikê kûp derxist, dîsa berê xwe da malê çû. Bervanî ro gele ji xewê rabû lê nihêrî dereng e, lehzekî berê xwe da mala mîr. Hate ber derê malê lê nihêrî ku li wir eskerên nobedar hene. Selam da eskeran, got, Gelo mîr li vir e? Eskeran got, Erê, vir e, çima? Gele destê xwe avîte bêrîka xwe ku devikê derxe, devik tune. Esker hatin ketine milê wî û ew birin cem mîr. Xwe bi xwe re got, Niha ez behsa zêran bikim, îspat jî tune ye, yê min bikujin. Eskeran gotin, Mîr ev geda dixwaze te bibîne. Xêr e, ji bo çi? Gede lê nihêrî ku diz ji bo sûcê wan hanîne cem mîr, got, Ez berxvanê van her merivan bûm. Berxvaniya min xilas bû, heqê min nadin. Mîr got, Ça heqê te nadin? Gede got, Dibêjin em nadin. Gede çaxtan hevan ye.